وقتکی کرد جبر کو بزمان کردی دا آخویانا ظلم و تعدی و اذیت گلک مزن دیتن هاتنا گرتن و هاتنا کشتن لیل همبر وی ظلم و تعدیه مزن devce axaftina zimanê Kurdî bernedan Kurdiya xwe ji bîr nekirin. Lê îro ku zimanê Kurdî azad biye, îro dikarin li hemû derê bi zimanê Kurdî biaxivin, lê gelê Kurd di nav hev de bi Tirkî de axivin, bi Kurdî neaxivin. Ew ku bi Kurdî de axivin jî ne bi Kurmancî û bi Zazakî de axivin. Ew bi Tirkmancî de axivin. Di nav xeberê wan de nîv Tirkî û nîv Kurdî heye. Bi hezara Kurd xortê Kurda ji bo çanda zimanê Kurdî hatine kuştin. Ji bo ku gelê Kurd îro zimanê xwe azad biaxive û xeber bide hate kuştin. Ne ku ji bo ku îro hûn bi azadiya zimanê xwe hûn bi Tirkî de axivin, li ser wêşanê TikTokê û li hemû derê di nav bêhna hev de di nav mala xwe de ku kesek Tirk di nav we de tune bi zarokê xwe re, bi jina xwe re, bi diya xwe re, bi bavê xwe re hûn bi Tirkî de axivin. Gelek zulm û taadiya mezin li ser Kurda ez bawerim ku ev e. Ne zulmekê ku xwîna Kurda bête rijandin. Xwîna Kurda bête rijandin, Kurd bêtine girtin, bêtine kuştin jî wexta ku zimanê xwe ji bîr nekin, dagirkir nikarin tiştek bi vî gelê bikin. Lê wexta ku gelek zimanê xwe ji bîr bike, netewa xwe ji bîr bike, dîroka xwe ji bîr bike, ew gel asîmîle biye, ew gel zulm û taadiya en mezin dîtiye.